Belê Sîma ez li Batmanê û li mala helbestkarên navdar û hezkirî Berken Berehim ku di panzdeh mehê de ewî celta dil derbas kiribû di nexweşxaneyekî li Batmanê di bin çavdêriya hûr de dihate dermankirin û min bihîst ku giyaştiye tedaviya xwe û gihîştiye şifa Xwedê û vêga li mala xwe ye, ji bo mala wî hatiye veguhestin bi xwe û gelek hezkerê wî jî meraq dikin ku rewşa mamoste ya dawî çi ye. Min jî xwest ez mîkrofonê dirêj bikim û hem bêjim ewilî derbasî be mamoste Xwedê şifa xêrê bide. Gelek spas, tu bi xêr hatî. Zor zor spas. Çawa bû ez binî tenduristiya we baş bû çawa qewimî kengî ewa kurt tu dikarî behs bikî? Ya bi Xwedê ez min min di xewna xwe de jî bidîta bawer nedikir ku carekê ez ji dilê xwe aciz im an problemeke a dilî heye bi min re. Yanî bi şev tansiyona min piçekî bilind bû, li malbatê zaroka tansiyona min pîvan û min dî hema gotin divê tu rabî em te bibin nexweşxanê. Em birin nexweşxaneyê wê şevê doktor hebeke a bin zimanî da min û min xiste bin zimanê xwe nîv saetê din tansiyona min normal bû ez hatim malê. Şeva dinê hema bêje di heman saetî de dîsa tansiyona min bilind bû ez çûm vê carê dema EKG kêşan gotin wele rewşa te ne baş e divê tu anjiyo bibî. Xwedê hema bû şeveq û ez anjiyo kirim çar damarên me problem hebûn. Di do ji wan a stent bi cih kirin. Yek ji wan a temamî vebû, yeka a zirav jî mixabin nekarî vekin. Derman dan min, gotin ha ji xwe hebe û înşallah wê problem dernekeve Xwedê sax be. Rewşa min baş e elhemdulillah. Ez veguhestim ez hatim mala xwe, nav zarokê xwe de me û Wek xewnekê yanî bi vê nevê tesîra wê li ser mirov heye yanî mirov nizane wek wek şokekê ye yanî nizanim çi bû çawa bû wê çi bibe. Şikir ji Xwedê re elhemdulillah. Du car nebe înşallah. Hezkiriyê te gelek meraq dikin li ser torên civakî dema ku hat bihîstin ku tu nexweş î rewşa mamoste gelo çi ye çi nîne. Mamoste li hember we ye şikir rewşa wî jî baş e. Û bi liv û tevgera xwe ya berê li ber me ye ez benî. Ji hezkerê te re tu peyamekî te heye ez benî tê çi bêjî? Ez gelekî serbilind û bextewar im. Min nedixwest bi vî awî hezkiriyê min biêşin. Lê mixabin rastiya jiyanê ye û taliya emrî miheqeq wê rojekê xeberên nexweş Bo her kesî, bo me jî çê bibe. Xwezî ji xêra Xwedê re bi vî awî hezkirê min neêşiyan û xwe neêşandana bi telefonê, bi peyamê, bi bi e-mailê, ez ji te re bibêjim bi hatina nexweşxanê gelekî xwe aciz kirin. Ez bi bi wesîleya we rêz û silav û spasiyên xwe radigihînim hemû kesên ku xema min kêşan, ji min re dua kirin. Û îro jî li benda xeberên xweş in. Mala wa û ya te û ya hemû Kurda hezar carî ava be. Zor zor spas. Doktor çi tavsiye li te kirin? Dil yanî çar damarê te du du jê hatine guhertin, stent hatine avêtin, yeka wî hê girtiye û yeka wî jî hatiye tedawîkirin yanî hatiye vekirin. Te îro şûnda çawa li xwe binêrî? Lewra dil piçekî zehmet e yanî divê tu baldar bî. Tê çi bikî ez binî? Xwedê ji bo xwarinê lîsteyek dan min, divê ji bilî wê lîsteyê ez xwarina nexwim. Divê min gelekî hay ji xwe û moralê hebe. Mixabin yanî moralê me kurda jî wê çawa xweş be yanî vê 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 serdema jiyanê de û navbera kurda wisa xweş û nexweş e û ji hev aciz in û Bivê nevê ev tesîreke gelek mezin ji min jî dike û li min kir yanî heta îro jî ez gelek bi stres bûm. Stresa min a jiyanê bêhtir ez ji tu tiştî bi Xwedê ne ji malê dinê ne ji rabûnê ne ji ne ji heyînê ne ji tu tiştî min stres û xem nedixwar. Tenê Divê Kurd biratiya hev bikin, ji hev hez bikin û ew ê her gavî stres da min, min televîzyona xwe girtiye û ji îro pê de ez televîzyonê jî temaşe nakim. Yanî yek ji sedemên vî rewşa te jî ew stresa ku tu xema rewşa Kurda dixwar ew bû. Eyn e di vê baweriyê de me ku ew stres. Ew ew nakokiyên di navbera miletê me de bivêne vê wek her kesî min jî gelek diêşîne û wek kesek ku ez bi êşê tê nasîm ji xwe heyîn û hebûna şairiya min jî êşa vî gelî ye. Ez her xem û xemxurê vî gelî me yanî. Ez nikarim bê wa nefesê bisînim yanî. Dermanê min ez baş zanim xweşî, serfirazî, serkeftin û azadiya gelê me ye. Ez hêvî dikim însanên me qedr û qîmetê bidin hev, ji hev hez bikin, dilê hev nehêlin. Em welatekê dixwazin hemû biratî tê de bijîn. Hêviya me ew e ji bo ji bo ji bo ew ê jî yanî. Ji bo giştî peyama te gihaşt ezmenî zor zor spas. Ez jî wekek hezkerek te û xwînerek te gelek şanaz im ku min dîsa te bi tenduristî dît. Du car nebe înşellah rewşekî mamosteya Berkem Bereya wî bilêv nekir ez jî dixwazim bêjim û ji zû da em hev jî nas dikin. Heft sal in hevjîna wî bi xwe jî û mixabin tedawiya pençeşêrê dibîne û rewşekî nebaş e ew jî barekî din a ser milê helbestkarê navdar ê Kurd Berkem Berhe Ezbenî li Batmanê li mala wî û me rewşa mamoste ji bo we veguhest şikir ku rewşa wî gelek gelek baş e vê gavê.